Felemez ulu, pedeke li pey provokasyonên nû ye. Komîteya Têkiliyên Derve Kecekê di 26 Adarê de bi daxuyaniyekê ragihand ku Dewleta Tirk a dagirker bi hevkariya pedekê li dijî herêmên parastiniyên medyayê di nava planên êrişê de ne. Di serî de ragihandina pedekê û rêveberiya wê ji bo vê daxuyaniya Komîteya Kecekê pûç derxin, serî li her rê û rêbazên qirêjdan. Çapemeniya Azad di derengiya şeva 7 Nîsanê de ragihand ku Dewleta Tirk a dagirker li dijî herêmên Zap, Metina û Avaşîn dest bi tevgera leşkerî kiriye. Li gorî çavkaniyên Çapemeniya Azad û HPG, artêşa dagirker ji herêma Şeladê Zêya Başûrê Kurdistanê hem ji bejayî hem jî ji hewayî hewl da têkeve qadên gerîla. Artêşa dagirkar a ku nikarî li dijî gerîlayan pêş ve biçe, hewl dide bi alîkariya çekdarên pedekê xwe li herêmê bi cih bike. Li gorî hin çavkaniyan, çekdarên pedekê li herêmê bi artêşa dagirker re tev digerin. Cilê leşkerên Tirk li xwe dikin û bi wan re tev digerin. Divê em bizanibin ku Dewleta Tirk bi vê tevgera dagirkeriyê dixwaze li herêma Zap, Avaşîn û Kurojahroyê 5 baregehên nû ava bike. Ji bo vê jî pêwîstî bi hevkariya pedekê dibîne. Di çarçoveya vê hevkariyê de heta niha 148 gund ji ber êrişên Dewleta Tirk vala bûne. Nêzî 1000 gundî bi koçberiyê re rûbirû tên hiştin. Li gelek gundên hatine valakirin, leşkerên Tirk û çekdarên pedekê bi cih dibin. Ragihandina pedekê valakirina van gundan jî davêje ser PKK û di nava hewildanên sergirtina hevkariya bi Dewleta Dagirker de ye. Ji aliyê din ve pedekê di nava hewildanên ku PKK li ber çavê xelkê Başûrê Kurdistanê reş bike de ye. Di çarçoveya vê plangeriya qirêj de asayişa pedekê çend rojberê nûçeyeke şerê taybet servîs kir. Pedekê ji bo emelê xwe yê xirab jî dîsa navê saziyên hikûmeta Herêma Kurdistanê bikaranî û hevkariya xwe ya bi dagirkeriya Tirk ra bi awayekî zelal ragihand. Beriya nûçeya ku ji aliyê servîsa îstixbaratê ve hatiye amadekirin bê servîskirin, navenda ragihandin û çapemeniyê ya HPG bi daxuyaniyekê ragihand dibû ku Dewleta Dagirker li dijî mewzeyên gerîlayên li qadên Kurêjahro, Werxelê, Şehîd Şahîn, Qunîşka û girê ortê gazên jehrî bikaranîye. Ji ber vê yekê nûçeya desteserkirina maskeyên gazê rast an jî derew bi tena serê xwe têre dike ka pedekê çawa di nava vî şerî de cih digire. Em ji bîr nekin ku artêşa Tirk a dagirker ji dehê sibata par ve di êrişa li dijî garê heta niha li dijî gerîla çekên kimyewî bikartîne. PDK dibêje Cebelxane û maskeyên gazeyên ji gerîla re dihatin şandin destêserkirine. Tenê bi vê jî namîne û vê yekê lê zêde dike. Hêzên diş terorê yên Encûmena Asayişa Herêma Kurdistanê rê li ber planeke xeternek a li ser Herêma Kurdistanê girtin. PDK bi van îddiayan hewl dide gelê Başûr li dijî PKK sor bike. Lê gelê Kurd di ferqê de ye ku gerîlayên Kurdistanê li dijî kê û çawa şer dikin. Gerîlayên ji bo azadiya gelê xwe têt koşin, di encama vê hevkariyê de bi çekên kimyewî yên Dewleta Tirk şehîd dibin. Gerîlayên azadiyê tevî hemû êrîşan û bikaranîna çekên kimyewî bi îradeyeke mezin li Werxêlê, Zendûra, Girê Sor li dijî bikaranîna hemû cureyên çekên kimyewî ji bo azadiya gelê xwe li ber xwe dan. Kes ango partiyên berjewendiyên xwe yên hizbî xistine pêşa berjewendiyên neteweyî, hewl didin îradeya gerîlayên Kurdistanê bişkînin. Lê divê baş bê famkirin ku gelê Kurd û gerîla êdî bûye yek parçe. Li çar aliyên Kurdistanê gel piştgirêyeke xurt dide gerîla. Li gel vê piştgiriyê jî îxaneta ku li Kurdistanê bi destê PDK tê pêşxistin jî bi tundî şermezar dike. Ji ber vê yekê asla ku îro gelê Kurd gihîştiye pir girîng û biwate ye. Gel tevî hemû êrîşan li hebûna xwe xwedî derdikeve. Ji ber ku binketina gerîla tê wateya têkçûna hemû destkevtiyên gelê Kurd, hemû partî sazî û aliyên cuda piştgiriyekê xurt didin gerîla. Diyar e PDK di vê plana qirêj de bi tenê maye. Ji bo xwe maftar derbixe jî serî li hemû qirêjiyê dide. Dîrok nîşanî me dide ku
Di pêvajoyên wisa yên ku PDK wenda kiriye de her dem li cem dijminên gelê Kurd cih girtiye. Niha dîsa heman tişt tê jiyîn. Lewma dibe ku PDK hin tiştê provokatîv jî bike. Divê gel û aliyên siyasî ji vê re jî amade bin.